Dem baş bo we hemiyan. Îro min xalê xwe nî hêja û delal dawet kir li karê xwe û min xwest rûyê wî paqij bikim. Helbet wek wî wek her kesî guhdana rû û siheta mero gelekî muhim e. Gelek zilam difikirin ku guhdana rû ji bona jinan tenê ye. Rûyê zilaman jî wek rûyê jinan xira dibe. Ji bayê derve û ji roka li ser rûyê mero dixe. Guhdana rû ne bes ji bona xweşikbûnê ye. Ji bona siheta mero ye, ji bona paqijiyê ye û ji bona rewneqê dixe rûyê mero de. Guhdana rûyê zilama jî muhim e wek rûyê jinan. Îro min paqijiyek kwîr ji rûyê wî re çêkir û çi zîwan li ser rûyê wî hebûn min giş rakirin û çermê mirî li ser rûyê wî paqij kir. Li min binerin ku ez çawa paqij dikim û gavê min çi ne û çi krêma datînim ser rûyê wî. Heger hûn dixwazin nas bikin li ser rûyê zilaman û hûn dixwazin ez vîdeo nih çêbikim, heger roj vê vîdeo hez kir ji min re comment bikin. Heta carek din bimînin di xêr û xweşiyê de û hew.